پشتی رگاندنا روژا انجامدانا ریفراندوما باشور کردستان نێرینên cudajda li dîv xwe aniye. Beşek ji rojnamevan û çavdêrên siyasî li Akirê diyar dikin, beriya encamdana rîferandûmê pêtiviye ev arîşên heyî li nava herêmê bêhne çarekirin da ku ev pirse bi awayekê durust bi rê ve biçît. Pêşniyara eskem bûye ke Berlemanê Kurdistanê rîntexarê hemû ev endamên perlemanî têda bin û hemû ev berpirs û lanê hizbî bejdar bin têda û li wêrê peyman û weዕd û şerefa bidine xelkê Kurdistanê ku her biryarek gelê Kurdistanê bidet ew pabend bin. Siyasiyet Kurdistanê ek bigirin, ehemiyek helwîst bin, bû berjewendiya milletê kar bikin, bêguman de ev qeyranekên bin. Çavdêrên siyasî dibêjin nabe ji bo pirseka vê rengî aliyên siyasî bêhne piştguhavêtin û qeyrana siyasî mezintirîn arîşa û divêt çareyek bû bête dîtin. Biryardane cê qanûnderê xistinê ye. Yani eger perlemanê kara nebît, yani ihtimala yani lawazî bi rê ve biçîtin. Yani ev referandûma hene. Ev ek ya duê yani ev referandûma bête kirin tibiya berî hingî jiyan û jiyara xelkekî çareser bibît rastî. Yani xelkê me yed qeyrana da dicît, yed nehamet yed nexweş da dicît. Heya niha hîç lanekê siyasî li başûrê Kurdistanê dijatiya xwe ji bo encamdana rîferandûmê ranegihandiye. Lê dibêjin rêxistina navmala Kurdî bo qonaxa beriya rîferandûmê ji her tiştî giringtir e. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.